Gudariya Radyoya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera Riya Teze nuqte com. Îro şemî ye şeşê cotmeyê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Roja Înê pêncî cotmeyê çalakvana Êzdî Nadiya Murad ku ji destê çekdarê DAIŞ'ê rizgar bûbû, xelata Nobel ya Aşîtiyê ji bo sala 2018 wergirt. Nadiya Murad ji dayik bûye sala 1993 çalakvaneke Êzdî ye û piştî ku di tebaxa 2014 de bajarokê Şengalê ket destê çekdarên DAIŞ'ê, Nadiya wek gelek ji keçên din yên Êzdî hat revandin û pişt re di roja 14 Îlonê 2014 de Nadiya ji destê DAIŞ'ê rizgar bû. Piştî rizgarbûna vê, ev li gel hejmareke mezin serok û serokatiyên berçav yê cîhanê civiya û ji bo Encûmana Ewlehiya Navdewletî hat vexwendin û li vir jî cîhanê re behsa rewşa Êzdiyan û tawanên DAIŞ'ê kir. Pêncî çile 2016 hikûmeta Iraqê Nadiya ji bo xelata Nobel di warê aşîtiyê de berbijêr kir. Pêncî Cotmeyê bi amadebûna 330 berbijêrên wergirtina xelata Nobel ya aştîtiyê meresîma dayîna wê xelatê li welatê Norwêcê birêva çû. Bona wergirtina xelata aştîtiyê ya Nobelê, Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres pîrozbayî li Nadia Murad kir. Antonio Guterres New Yorkê ragihand ku Nadia Murad dengê janeke weşat ji Iraqê gihande cîhanê, ew jî dema rêxistina DAIŞ'ê êrîş kire ser Êzdiyan. Guterres diyar kir ku Nadia Murad qurbaniyeke tundiya seksî bûye û kar kiriye ji bo bidestxistina piştgiriyê ji bo qurbaniyên ku hatine bazirganîkirin. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî, Şêwirmendê Civata Ewlehiya Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî jî ji bo wergirtina Xelata Nobelê ya Aşîtiyê pîrozbayî li keça Kurda Êzidî Nadia Murad kirin û dane kifşê ku ev xelat tenê bo kesekî nîne lê belê bo Qurbaniyên Êzdiyan û tevaya gelê Kurdistanê ye. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî her wiha hêvî kir ku ev xelat ji ber wan hemû êş û azarên ku hatine serê wê û malbata wê hinek dilê xatûn Nadiyeyê aram bike, her wiha dilê xwişk û birayên Êzdî jî ji ber vê kareseta ku hate serê wan aram bike. Çimkî ev xelat tenê bo kesekî nîne, belku ji bo qurbaniyên Êzdiyan û tevaya gelê Kurdistanê ye. Malpera Riya Teze Nadiya Murad dil pîroz dike û pêwî ye ku ev xelata li cîhanê navdar vê miletê me û welatê me cîhanê zêdetir bide naskirin û hezkirin. Bila ev xelata aşîtiyê ji miletê me û welatê me re aşîtiyê bîne. Li seranserî Kurdistanê proseya dengdanê bi dawî hat. Roja Yekşemî sê Îlona 2018 hilbijartinên xula pêncan ya Parlamentoya Kurdistanê çar parêzgehên Herêma Kurdistanê hat darxistin. Herêma Kurdistanê du milyon û 914,992 kes xwedî mafê dengdanê ne. 46 rêxistinên navxweyî û 30 rêxistinên navdewletî çavdêriya proseya dengdanê kirin. Berdevkê Partî Demokrat ya Kurdistanê der barê bidawîbûna proseya hilbijartinê de daxîniyek belav kir û got, Ne nêrî wê yekê ku kêmasiyên di proseya vî cûreyî de rû didin, ceribandina gelê Kurdistanê ev pêvajo jî bi serkeftî derbas kir. Pêşemê pêncî Cotmeyê 2018 Komîsyona Hilbijartin û Rapirsî ya Herêma Kurdistanê encamên 85 selefên destpêkê yên hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê eşkere kir û tê de got ku PDK 595,592 deng bi dest xistiye. Piştî cudakirina ji sedî 85 dengan Partî Demokrat ya Kurdistanê bi cudayiyek zêde li pêşiyên hemû partî û aliyan de ye. Komîsyona Bilind ya Serbixwe ya Hilbijartin û Rapirsiyê ya Herêma Kurdistanê rêjeya beşdariya dengdana hilbijartinan ragihand ku ji sedî 57 û 23 ye. Gor jimartina ji sedî 85 dengan rêje û kursiyên lîsteyan va dibe. Li gor rêjeyê kursiyên partî û aliyan PDK 43 û neh selef ku dike 44 kursî, YNK 21 û du selef ku dike 21 kursî, Tevgera Goran 12 û yek ku dike 12 kursî, Nifşa Nû heşt û çar selef ku dike heşt kursî, Komeleya Îslamî heft selef ku dike heft kursî, Hevpeymaniya Berb Îslah pênc û yek selef ku dike pênc kursî. Roja sê Îlona 2018 hilbijartinên dora pêncan ya Parlamentoya Kurdistanê birêva çû. Serok Barzanî derbarê serkeftina hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê de peyamek belav kir. Di peyama Serok Barzanî de tê gotin, Pelkefta serkeftina proseya birêveçûna hilbijartina Parlamenta Kurdistanê sê Îlona 2018 pîrozbayî li hemû xelkê Kurdistanê dikim û pelkefta serkeftina lîsta Partiya Demokratiya Kurdistanê jî pîrozbayî li hemû endam û alîgir kadrên Partiya Demokratiya Kurdistanê dikim. Cihê xweşhalî ye ku hemwelatî proseyek demokrasî de dengê xwe dan û baştirîn rê ji bo dest destkirina desthilat sindoqên dengdanê ye. Piştî ragihandina encamên destpêkê Polîtburo PDK'ê bona serkeftina mezin ya PDK'ê di hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê de peyamek belav kir û tê de got, Wê carê ji rêbaza Barzanî û PDK'ê bi ser ket û xewna neyarên kevn û nû bi cî nehat. Polîtburo PDK'ê di peyama xwe de ragihand, Weke çawa me pêşbînî û texmîn dikir, vê carê jî rêbaza PDK'ê û Barzanî bi ser ket û her wek pêşeng ji Kurdistanê re ma. Xewna neyarên kevn û nû bi cî nehat. Di van hilbijartinan de kampanya û propagandaya deref nikaribû xelkê Kurdistanê bixapîne. Polîtbüroya PDK'ê ji xelkên Kurdistanê û ji alîgirên xwe re got, Em careke din sozê didin wek em dê her di asta baweriya dengê we de bin û em ê dê li gorî hêviya we bin. Em dê hemû hewlên xwe bidin ji bo avakirina Kurdistaneke pês û awadan û xemxor. Peyamê de tê gotin. Wezareta Derve ya Amerîkayê ji ber darxistina hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê pîrozbayî li xelkê Kurdistanê kir û bang aliyên siyasî yên Kurdistanê kir ku di pêkanîna hikûmeta nû ya Kurdistanê de lezê bikevin. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîka Heather Nauert konferanseke rojnamevanî de ser birêveçûna hilbijartinên Parlamentoyê Herêma Kurdistanê axivî û pîrozbayî li xelk û hikûmeta Herêma Kurdistanê kir. Ev ê ragihand, Em pîrozbayî li xelkê Herêma Kurdistanê dikin ji ber beşdarbûna van hilbijartinên sê Îlonê de. Dengdan beşeke giring e bo her civakeke demokrat. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîkayê her wiha da xuya kirin ku ewan li benda ragihandina encamên hilbijartinên Herêma Kurdistanê dikin. Piştî birêveçûna proseya hilbijartinên giştî yên Parlamentoya Herêma Kurdistanê, Yekitiya Ewropayê daxuyaniyek belav kir û ragihand ku ew dê li gel hikûmeta nû ya Herêma Kurdistanê kar bikin û piştevaniya wê dikin. Yekitiya Ewropayê destnîşan kir ku vê hilbijartinê derfetek pêk anî ku xelk mafê xwe yên demokratîk bi kar bîne. Yekitiyê daxuyaniyê de got, Ya giring ev e ku hilbijartin bi şêweyekî aşitiyane birêve çûbû û pêwîst e encamên hilbijartinê ji aliyê hemû partiyan ve were qebûlkirin. Yekitiya Ewropayê daxuya kirin ku ew wek hevbeş û piştevanekî pês yê Iraqê Herêma Kurdistanê dimîne û dê li gel hikûmeta nû ya Herêma Kurdistanê kar bike. Roja Çarşemê Serok Mesûd Barzanî pêşwazî Nûnerê Sekretarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî li Iraqê Yan Kubîş kir. Nûnerê Sekretarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî civînê de li xweşiya xwe li ser birêveçûna hilbijartinên Parlamenta Kurdistanê da xuyakirin û pîrozbayî li Serok Barzanî û xelkê Kurdistanê kir û ev prosê proseyeke serkeftî bi nav kir. Herwiha Yan Kubîş rêjeya beşdariya xelkê Kurdistanê di wan hilbijartinan de wek nîşana têgihîştina siyasî ya welatiyên Kurdistanê bi nav kir û birêveçûna hilbijartinan bi weke serkeftî wekî nîşaneke giring ser parastina bingehên demokratiyê di Herêma Kurdistanê nasand. Berdevkê Wezareta Derve ya Tirkiyê Hamî Aksoy ji bo hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê bi wekî serkeftî aşîtiyana birêve çû kêfxweşiya hikûmeta welatê xwe nîşan da. Berdevkê Wezareta Derve ya Tirkiyê daxîniyê xwe de dibêje, Ev kêfxweş in ku hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê bi wekî aşîtiyane hatine kirin. Di beşeke din ya daxuyaniyê de Aksoy got, Em hêvî dikin ku encamên hilbijartinê ji bo parastina yekitiya Iraqê bibe derfet. Yekî Cotmeyê 2018 Parlamentoya Iraqê di beşa yekem ya dengdana hilbijartina Serokkomarê Iraqê de berbijêrê YNKê Berhem Salih bi 165 deng û berbijêrê PDK'ê Fuad Hesên bi 89 deng bi dest xistin. Bi vî awayî hilbijartina Serokkomer derbazî beşa duyan bû lê Fuad Husên xwe ji berbijêriya Serokkomerî vekişand. Sêşemê dudê Îlonê civîna Parlamentoya Iraqê ya ji bo hilbijartina Serokkomerê nû yê wî welatî bi amadebûna 302 parlamenter dest bi karê xwe kir. Di civîna Parlamentoya Iraqê de û di gera duyam ya hilbijartinê de berbijêrê Yekitiya Niştimanî ya Kurdistanê Berhem Salih karî beşa duyam ya dengdanê de dengê 272 parlamenterên Iraqî bi dest bîne û bibe Serokkomer. serokomerê nû yê wî welatî. Berbijêrê PDK'ê bo posta serokomerê Iraqê Fuad Husên xweş proseya dengdanê vekişand. Biryar bû bisteke din gera duyem ya dengdana ser postê serokomerê Iraqê birêve biçiya. Vekişandina Fuad Husên piştî wî yekê dê ji derekî agadar ji nava parlamentoya Iraqê re giyand. Li gor rêkeftinê her du aliyan Fuad Husên wek berbijêrê Kurd bo posta serokomerê Iraqê be û Berhem Salih vekişe. Li gor zanyariyan li hember vekişandina Berhem Salih ji posta serkomerê Iraqê PDK'ê razî bû hîn destkeftên din yên serwêriyê bide YNK'ê. Piştî rêkeftinê zanyariyên ketine dest YNK'ê ji wê rêkeftinê poşman bû û daxwaz kir ku posta serkomerî 50 bi 50 bê dabeşkirin û PDK'ê du salan û YNK'ê jî du salê din vê postê werbigire. Di vê derbarê de Serok Barzanî peyamek belav kir û got, Birêveçûna niha ya hilbijartina Serokkomerê Iraqê çêtir bûya eger berbijêrê Kurd di nava mezintirîn komê ve bihatiba berbijêrkirin yan jî fraksiyonên Kurd yekalî kiribana. Serok Barzanî got, Ev mekanîzma niha ti awayekî nayê qebûlkirin û dahatûyeke nêzîk de helwesta me dê hebe. Roja 3 Îlonê di merasîmekê de Koşka Selam li Bexdayê berhemsala Serokkomerê nû yê Iraqê desthilat Serokkomerê berê Fuad Masûm wergirt û bi weke fermî dest kar bû. Merasîm ji aliyê hejmarek ji medyayên cîhanî û herêmî ve dihat ronîkirin û çend kesayetiyên Kurdistanî û Iraqî di merasîmê de amade bûn. Di merasîmê de bo cara yekem protokola Serokkomerê ji bo berhemsala hat encamdan û xelîça sor ji bo wî hat raxistin. Piştî hilbijartina wî weke serokê nû, Berhem Salih sonda yasayî xwar û ragihand, Ez dê yektiya Iraqê biparêzim. Ez dê serokê hemû Iraqê bim ne serokê pêkhate û aliyeke diyarkirî. Dê bibim parêzvanê destûrê Hewlêr û Necef ji bo min yek mal in. Partiya Demokrat ya Kurdistanê piştî civîna polîtbîro xwe ya siyasî, serokatiya Serok Mesûd Barzanî derbarê pêkanîna hikûmeta nû ya Iraqê û hilbijartina serokomer de daxîniyek belav kir û ragihand ku postê serokomer her tim çarçoweya lihevkirin û yeksaniya hêzên Kurdistanê de hatiye yekalîkirin. Ew ku Yektiya Niştimanî ya Kurdistanê îcar kir, têkdana wê lihevkirinê bû. Yekalîkirina postê serokomer destpêkeke xirab e. Di beşeke din ya daxîniya PDK'ê de hat gotin. Ji ber vê ev vê postê û awayê danana vê carê bi nûneretî û destkeftê gelê Kurdistanê nizanin. Her wiha deriyek vekir ku xelqekî din ne nûnerên gelê Kurdistanê biryarê li ser vê destkeftina me bide. Derbarê pêkanîna hikûmeta nû ya Iraqê de Polîtbîro PDK'ê got, pdk bi girîngî ji pêngavên pêkanîna hikûmeta nû ya Iraqê dinêre û beşdarî gotûbêjan jî bû bi taybetî jî ku bi girîngî dizane ku di Iraqa nû de her pêkhateyek bi destkeftên xwe yên destûrê de hatine pesendkirin beşdar bin. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî di konferanseke rojnamevanî de derbarê postê Serokomerê Iraqê de got, Posta Serokomar destkefta Kurd e û me hemû hev dan ji bo yekrêziya Kurd têk neçe. Her wiha evî got, Bi nêrîna me wek PDK'ê divê ev post di nava fraksiyonên Kurdistanî yên Parlamentoya Iraqê de bihate yekalîkirin. Nêçîrvan Barzanî ragihand, Welatên derve daxwaz kirin ku ez xwe bikim berbijêrê vê postê, lê min nekir. Em bi biraderên YNK'ê re berdewam gotûbêjan dabûn. Me hemû nermî ji wan nîşan da. Çi gotin me got em razî ne lê bi mercî bi yek berbijêrî biçin Bexdayê. Pirs ne ev e ku pdk li hember YNK'ê şikest. Belkî ziyan gihîşte hemû gelê Kurd ji ber ku YNK'ê bi tekalê ev kar kir û ev destpêkek ne baş e ji bo Kurd. Derbarê dabeşbûna Herêma Kurdistanê li ser du îdareyan Nêçîrvan Barzanî got, Kes behsa du îdareyê nake, em wek Herêma Kurdistanê berdewam dibin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bi riya telefonê pîrozbayî Serokkomarê nû yê Iraqê Berhem Salih kir. Li gor zanyariyên medya Tirkiyê di pêwendiya telefonî de Serokkomarê Tirkiyê pîrozbayî li Berhem Salih kir. Hat ragihandin ku di pêwendiya telefonî de her du alî tekezî li ser pêskirina pêwendiyên dualî kirine. Pêşemê çarê Îlonê Serok Mesûd Barzanî bi riya telefonê pêwendiyê bi Adil Ebdulmehdî kandîdat ji bo pêkanîna hikûmeta nû ya Iraqê Federal hatine tesbîlkirin. Di vê pêwendiyê de Serok Barzanî Adil Ebdulmehdî wekî xebatkarekî kevn û dostê gelê Kurdistanê bi nav kir û piştrastiya xwe jî derbarê ku Adil Ebdulmehdî Hevdem berjîvandiya Îraq û Kurdistanê ji ber çav digire. Her wiha Serok Barzanî tevaya piştevaniya xwe jî ji bo hewlên pêkanîna kabîneta nû ya hikûmeta Îraq û Federal re giyand û hêviya serkeftinê ji bo wî xwest. Li gor destûra Îraqê divê Adil Evdilmehdî heyama 30 rojî de hikûmeta xwe pêk bîne û ji aliyê parlamentoyê ve bê pesendkirin. Senatorê Amerîkî yê Ştata Florîdayê Marco Rubio nêrîna xwe derbarê diyarkirina Serokkomer û Serokwezîrê Iraqê de nîşan da û ragihand, Amerîka bin ket û Îran jî ser ket. Marco Rubio di hesaba xwe ya Twitterê de ragihandiye, Tiştekî şaş e eger em bêjin di mijara destnîşankirina Serokkomer û Serokwezîrê Iraqê de ne diyar be ku di navbera Amerîka û Îranê de kîjan alî serkeftiye. Rubio di mijara destnîşankirina Berhem Salih û Adil Ebdulmehdî de Îran balî serkeftî dide naskirin û dinivîse ku fermandarê Supayê Quds Qasim Silêmanî ev rêkeftin pêk aniye û wî sînatorê Amerîkî wî sînatorê Amerîkî wî rêkeftina ku li ser destê Qasim Silêmanî hatiye bicîkirin bi pêşhateke xirab bi nav dike. Çarşemê yekê Cotmeyê yekem geşta ezmanî di navbera Hewlêr û Erebistana Saûdiyê de hat encamdan û yekem firokeyê hêla ezmaniya Saûdiyê gihîşte firokxanaya navdewletî ya Hewlêrê. Ji niha pê ve hejmara van hêlên ezmanî ku rojane û heftiyane geştan bo firokxanaya navdewletî Hewlêrê encam didin, dibe 21 hêlên ezmanî yên navdewletî. Her wiha hejmara geştên heftane yên van hêlan jî 292 geştan bo 295 geştan zêde dibe. Rêvebira Firokexanaya Navdewletî ya Hewlêrê Teler Faîq da xuyakirin ji niha û pê ve heftena geşt navbera firokxanayên Cedde û Hewlêrê de tên encamdan û dê hefteyê de sê geşt bêne encamdan. Firokxanaya Navdewletî ya Hewlêrê hejmarek berpirsên Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo pêşwaziyê li şandaya Erebistana Siûdî firokxaneyê amade bûn. Parêzgehê Êlihê yê Bakurê Kurdistanê bombeyek hêzên ewlehiyê yên Tirkiyeyê de teqiya û di encamê de çar leşker hatin kuştin û pênc leşker jî birîndar bûne. Pêşemê çarê Cotmehê navçeya Kercewsê ya bi ser parêzgehê Êlihê yê Bakurê Kurdistanê bombeyek li ser ya hêzên ewlehiyê yên Tirkiyeyê teqiya û di encama teqînê de çar leşkerên Tirkiyê hatine kuştin û pênc leşkerên din jî birîndar bûne. Her wiha hat gotin ku teqîn demekî de bû ku ev hêzên ewlehî bo operasyonê derketibûn. Li gorî zanyariyên birîna sêr leşkerên birîndar dijwar e. Her wiha li herêmê ku biyarê lê çêbûye hêzên ewlehî yên Tirkiyê dest bi operasyoneke berfireh kirine. Li çend deverên hersê parêzgehên Bakurê Kurdistanê Amed, Elî û Sêrtê qedexeyê hatin çûnê hat ragihandin. Her wiha li van herêman operasyona leşkerî jî dest pê kiriye. Ji ber operasyonên leşkerî yên ku li navçeyên Liçê û Hênê tên kirin, Walîtiya Amedê li 65 gund û qezayên qedexeya çûyîn hatinê ragihand. Qedexeya çûyîn hatinê pêşemê dest pê kir û dem nehatiye diyarkirin ka çend roj, heftê yan mehan berdewam bike. Ji aliyê din ve qedexeya hatin û çûyînê li 11 gundên derdora parêzgehê Sêrta Bakurê Kurdistanê jî hate ragihandin û heta demeke nediyar dê berdewam bike. Nûnerên Encûmana Niştimaniya Kurd li Sûriyê, nav opozisyona Sûrî li bajarê Stenbolê yê Tirkiyê bi şandeke hikûmeta Kanadayê re civiyan. Şanda YNKS di vê hevdîtinê de ji her yek ji Abdullah Hemo, Fuad Elîko û Hevas Egîd pêk dihat. Her wiha şanda Kanadayê jî bi serokatiya şandeyê Kanadayê yê taybet pirsa Sûrî Robin Wîtlofer û endamtiya pênc kesan pêk dihat. Di civînê de şanda Kanadayê bal kişand ser nakokiyên navbera Partiya Yekitiya Demokratîk û Encûmana Niştimaniya Kurd li Sûriyê û çawaniya çareserkirin û derbaskirina van nakokiyan da ku nêrîneke yekgirtî yê Kurd li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bê avakirin. Ji alî xwe ve jî nûnerên YNKSê tekezî li ser vê yekê kirin ku divê her danûstandineke PYDê re ser bingeha rêkeftina Hewlêr yek û du û rêkeftina Duhokê be ku berî di navbera van de hatibû îmzekirin. Her wiha nûnerên YNKSê temen demê de dane kifşik ku divê ev danûstandin ji jêr çavdêriyeke navdewletî de be. Berî vê jî divê girtiyên YNKSê bêne berdan û ofîsên girtî jî bêne vekirin. Wezîrê Derve yê Sûriyeyê Welîd Mualîm ragihand ku eger pirsgirêkên deverên Rojhilatê Firatê çareser nebin û Kurd jî daxwaza cudabûnê bikin, wê demê dê Şam neçar bimîne ku hêzê bi kar bîne. Mualîm da zanîn ku gelê Sûriyê cudabûnê qebûl nake û got li van herêmên ku niha welatiyên Kurd lê dijîn gotinên cudabûnê nayên kirin. Wezîrê Derve yê Sûriyê diyar kir ku Kurd dixwazin çarçoweya desthilata Şamê de pirsgirêkên xwe çareser bikin. Lê Amerîka nahêle ji ber hêviyê dide Kurdan da ku dervayî destûra Sûriyê tev bigerin. Wezîrê Derve yê Sûriyê got, Divê Kurd ji sedsala biharî dersan werbigirin. Dema welatên pêş bo ku bigihîjin armancên xwe ev kar anîn û pişt re dest ji wan berdan. Evî tekez kir ku hikûmeta Sûriyê dest ji Kurdan bernade. Lê eger ev piştgiriya Amerîkayê bikin û hewl bidin cuda bibin, wê demê dê neçar bibin riyên din bi kar bînin. Hevseroka Encûmena Sûriyê Demokrat Emîne Umer ragihand ku bi armanca dîtina çareyeke siyasî ev di her demê de amade ne li gel rejîma Sûriyê gotûbêjan bikin. Emîne Umer diyar kir ku di baweriya wan de gotûbêjên siyasî riya herî serkeftî ye ji bo dawîkirina krîza Sûriyê û tekez kir ku ew di her demê de amade ne gotûbêjan çarçoveya çareyên siyasî gel rejîma Sûriyê bikin. Her wiha evî behsa vê yekê jî kir ku wan vexwendina rejîma Sûriyê bi cî kir lê tu encam ji civîna wan ya Şamê derneketiye. 27 a Tîrmeya îsal de li ser vexwendina rejîma Sûriyê Encûmena Sûriyê Demokrat li Şamê gel hîn berpirsê rejîma Sûriyê civiya lê civîna wan bê encam dawî hat. Navenda Ragihandina ya Hêzên Sûriyê Demokratîk daxînî da qewimandinên 24 demjmarên derbasbûyî şerê wan li gel çekdarên DAIŞ'ê Rojhilatê Çemê Firatê ragihand. Daxînî HSD de hatiye gotin ku hêzên wan li navçeyê Bagos û Heçîn, gundewarê Dêrezorê karîn 15 niqitkan ji destê çekdarên DAIŞ'ê derxin û 18 çekdarên rêxistina DAIŞ'ê bikujin û hejmarek otomobîlên wan yên leşkerî gel balafireke çavdêriyî têk bibin. Herwiha navenda HSD eşkere kir ku dema 24 demjmarên borî de balafirên Hevpeymaniya Navdewletî deh caran baregehên DAIŞ li vê deverê bombebaran kirin. Deng û behsên cîhanê. Rûsya mûşekên S-300 radestê hikûmeta Sûriyê kir û niha artêşa wî welatî li ser bikaranîna van mûşekan rahênanan dike. Di civîna Serokê Rûsyê Vladimir Putin digel endamên Encûmena Ewlehî ya Neteweyên Rûsyayê de, Wezîrê Berevanî yê Rûsyê Sergey Shoigu ragihand, Rûsya proseyê radestkirina mûşekên S-300 ji bo artêşa Sûriyê bi dawî kiriye û niha dest bi rahênana artêşa Sûriyê li ser bikaranîna van mûşekan dikin. Wezîrê Berevanî yê Rûsyê diyar kir, Rûsye 49 perçe ji pêdiviyên leşkerî ji mûşekên S-300 û alavên birêvebirinê radestî artêşa Sûriyê kiriye û ew dê dema sê mehan de artêşa Sûriyê li ser bikaranîna mûşekan rahênan bikin. Roja 24 ê Îlona borî Serokê Rûsyê Vladimir Putin biryara dayîna mûşekên S-300 ji bo Sûriyeyê dabû. Peyvdara Wezareta Derve ya Rûsyê Maria Zakharova bersîva doxînên nûnera Amerîka di Hevpeymaniya NATOyê de da ku berî niha gefa encamdana êrîşeke serbazî li dijî Rûsyê kiribû eger Moskow li ser pêşxistina mûşekên qedexekirî berdewam be. Maria Zakharova ragihand ku ev kesên van doxînyan didin hest bi berpirsyarî nakin û nizanin çend awayê doxînên van metirsîdar e. Berî niha nûnera Amerîka di Hevpeymaniya NATOyê de ragihandibû ku Rûsya bi nihênî mûşekên qedexekirî pêş dixe û eger ev vî karê xwe ranevestîne wê Amerîka êrîşê bingehên Rûsî bike. Gotina nûnera Amerîka di sala 1987 de Washington û Moskow rêkeftinek îmze kiribûn ku pêşxistina mûşekên bi bask ravestîne lê niha Moskow vê rêkeftinê binpê dike. Serokê Komîteya Berevaniyê û Ewlehî ya Encûmena Federal ya Rûsyê Viktor Bondarev ragihand ku hejmara kuştiyên artêşa Rûsyê di sê salên derbasbûyî de li Sûriyê gihîştiye 112 kesan. Bondarev pelkefta derbasbûna sê salan li ser operasyonên û destwerdana Rûsyê di şerê Sûriyê de ziyanên xwe yên canî û madî li Sûriyê eşkere kir. Wî berpirsê Rûsyê eşkere kir ku nîvê ziyanên Rûsyê di encama ketina di firokeyên de bûye. Viktor Bondarev her wiha amaje bi yekê jî kir ku heta niha di şerê Sûriyê de heşt firokeyên şer, heft helîkopter û du zirêpoşên veguhastina leşkeran têk çûne. Herî dawî berî du hefteyan dema ku firokeyeke ji cûrê L 20 ya Rûsî ji aliyê hêzên berevaniya ezmanî ya Sûriyê ve hat xistin, 15 leşkerên Rûsî canê xwe ji dest dabûn. Ziyana herî mezin jî ketina balafireke NB6 ya Rûsyê di meha Adara îsal de bû. Dema ku dixwest balafirxaneya Hîmêmîn de dakeve û di encama vê biyarê de 39 leşkerên Rûsyayê canê xwe ji dest dabûn. Sebeba serbestberdana kêşeyê Amerîkî Andrew Brunson roja Çarşemê parêzerê wî serdana dadgehê yasaya bingehîn ya Tirkiyeyê kir. Parêzerê Andrew Brunson Îsmaîl Cem Halavur berî niha serdana dadgehê Îzmîrê kiribû da ku qedexeyê derketina derveyê sînorê Tirkiyeyê ser Andrew Brunson bê rakirin lê dadgehê Îzmîrê daxwaza wî red kiribû. Parêzerê keşîşê Amerîkî vê carê jî bi heman daxwazan serdana dadgehê yasaya bingehîn ya Tirkiyeyê kiriye. Ji aliyeke din ve biryar e hefteya dehatî Andrew Brunson bê dadgehkirin û li gorî hîn zanyariyan egereke mezin heye ku Andrew Brunson were berdan. Wezîrê Derve yê Amerîkayê eşkere kir ku Amerîkayê peymana dostaniyê ya ku 1955 an de bi Îranê re îmze kiribû betal kir. Mike Pompeo got, Ez eşkere dikim ku Amerîkayê peymana dostaniyê ya ku di 1955 an de bi Îranê re îmze kiribû betal kir. Ev bi rastî jî biryareke wisa ku 39 sal derengî ketiye. Çend saet beriya daxuyaniya Pompeo Dîwana Dadê ya Navneteweyî ya Neteweyên Yekbûyî ji Amerîkayê xwestibû ku hîn pêngavên dijî Îranê yên ku bandor li ser alîkariya mirovî û havirdekirinê berhem dike rake. Wezîrê Berevaniyê ya Amerîkayê zêdekirina hejmara dîplomatkarên xwe li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ragihand. Wezîrê Berevaniyê ya Amerîkayê James Mattis ragihand ku hevdem li gel şikestina DAIŞ'ê li Sûriyê hejmara dîplomatkarên Amerîkî li wî welatî zêde bûye. Evî her wiha diyar kir ku ev dem li gel kêmbûna operasyonên leşkerî ev dê bibînin ku erkên dîplomasî cihê xwe digirin. Mattis nîşand bi yekê da ku şerê dijî DAIŞ'ê li Sûriyê hêj zehmet e. Her wiha got ku Fransa hevbeşa Amerîkayê di vî şerî de û tekez kir ku ev dê xercî di warê berevaniyê de zêde bikin ji bo rûbirûna hember gefên Rûsyayê. Serokê Sûrî Beşer Esed behsa bi dawîbûna şer li welatê xwe û guhartina binemayên lîstikên siyasî tevayî dike. Serokê Sûrî Beşer Esed hevdîtinekê li gel rojnameya Kuveytê de got, Piraniya bajaran ji destê tawanbaran hatine girtin û demeke nêzîk de dewleta Sûriyê dê desthilata xwe li serenserî xaka Sûriyê bisepîne. Her wiha evî got, Şandên welatên erebî yek li dû yekê tên Şamê û hejmarek ji welatên erebî plan danîne û amadekariyan dikin ji bo baylozxane û nûnertiyên xwe li Şamê vekin. Beşer Esed tekez kir, demeke nêzîk de perde bi ser wî şerî navxweyî tê berdan û Sûrî dê vegere bereya erebî û piştevaniya dozên ereban bike. Serokê Sûrî amaje bi yekê jî kir ku hemû koçber dê vegerin gund û bajarê xwe. Esed got, Qonaxa bê de ev dest dubare avakirina kargehên kir û pêşesaziyên Sûrî bike û piştevaniya hemû kampanyên navxweyî û derve bike. Her wiha dê girîngiyê bidin çandiniyê. Ev daxuyaniyên Beşer Esed demekê de ne ji bihara 2011 ve krîz û şerê li Sûrî dest pê kiriye ku zêdetir ji 300,000 Sûrî hatine kuştin û 11 mîlyon Sûrî koçber bûne û hêzên Amerîkî hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê Tirkî, Îranî û mîlîsyan ser vê li Sûriyeyê ne. Her wiha ji meha Mijdara 2012 ve û heta niha endamtiya Sûrî di Komkara Erebî de hatiye rawestandin û welatên Erebî dorpêça aborî û siyasî bi ser wî welatî de sepandine. Ajansa Anadolê ya nûçeyên Tirkiyê belav kir ku Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan gotiye, Em ê hêzên xwe ji Sûriyeyê bikişînin, tenê gava gelê Sûriyê hilbijartinan bike û hikûmeteke nû hilbijêre. Artêşa Tirkiyê bin lozunga parastina ewleyê netewî û serqutkirina YPG û PYD leşkerkêşî li ser Rojavayê Kurdistanê encam da û bajarê Efrînê di 20 Adara 2018 de û gelek navçeyên din yên Rojavayê Kurdistanê xist bin destê xwe de. Ji destpêka şerê navxwe yê Sûriyê de Adara 2011 de Tirkiyê pêwendiyên xwe li gel Sûriyê qut kir. Her wiha çend helkeftin cuda de Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan, Beşer Esed, Wek kujerê welatiyên Sûrî bi nav kiriye. Êrîşeke elektronîk li ser medyaya civakî ya Facebookê hat kirin û zêdetirî 50 mîlyon hesab di bin xetereya wê êrîşê de ne. Facebook ragihand ku heçkar ketine nav sîstema zanyariyên Facebookê. Li gor daxuyaniya Facebookê heçkaran bi riya koda lêgerîn ya Facebookê karine têkevin nav beşên din. Facebook li xwe mikir hat ku ji ber lawaziya wê sîstemê ye û ev jî ji ber vê yekê ku karînerên Facebookê dikarin bêyî cardinivîsandina paswordê têkevin hesabê xwe û ev yek bûye sedema vê yekê ku heçkar bikarin têkevin sîstema Facebookê. Ji bilî 50 mîlyon hesab, Facebook 40 mîlyon hesabên din jî weke dibe ku êrîş hatiye kirin bi nav kir. Bi vî awayî 90 mîlyon hesabên Facebookê divê cardin ji bo têketina hesabê xwe pasword binivîsin. Guhdarên hêja eva bû veşana deng û behsê di hefteyekê şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diaspora herva nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê bi encama nûçeyên hefteyekê em ê rastî bin. Amadekar û rêvebira deng û behsê nû ya Radyoyê Rê Teze Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimînin tawa xêr û xweşiyê de.